Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê misilmanan em şehrullahil muharrem dane. Rona me'lûm in, rona bi qedr û qîmet in, rûk jî tê de heye fedlê xwe yê pir e, ecrê xwe yê pir e, em binên ew çi rû ye, em tê de çi duayê bikin, tê de rociyê bigirin, çi siwabê xwe rociyê ye wê rê, em gişkîna hedîsê Pêxember eleyhî selatu weselam guhdarî kirin gelê misilmanan. Me got efdelu siyam be'de Ramadan şehrullahil muharrem Xwedê Teala ne. Şehra Xwedê Teala ne. Meh mehgî mehê Xwedê Teala me got Xwedê bi nêvî xwe de girêdayî. Efdelu siyam be'de Ramadan şehrullahil muharrem Pêxember eleyhî selatu weselam dibêje. Çira le'enno rê Aşûra tê de heye. Aşûra çi fedla xwe, çi siwaba xwe, Pêxember eleyhî selatu weselam çi wesiyet li me kiriye, em e niha bibîsîne gelê misilmanan. Ji xwe bîr mekin va vîdeoyê me sewir kirî ji hevalê xwe re bişînin, îcabe lêxin, her ku yek bigire rojê tê de îbadetekê tê de bike siwabê xwe ji me were înşaellah. Feddalu alel xeyrî kefaîlih ê rêge xêret ber yekî kê siwab digê wî jî gelê misilmanan. Dê Pêxember eleyhî selatu weselam dibêje Ibn Ebbas dibêje Pêxember eleyhî selatu weselam hate Medînê, Medînel Munewwera. Dinerin Yahûdî rê dehan, rê Muherrem va mehê ku em tê de dinerin dehî Muherrem digirine rocî Yahûdî. Pêxember eleyhî selatu weselam wan re got, got sebî çi hûn vê rê digirine qedr û qîmetekê didine vê rê ye. Yahûdiyan got van rêya tê de Xwedê Teala Mûsa xelas kirî ji Fîr'ewn. Em sebî xatirî wê kerametê Mûsa girt û em jî kê bigirne. Pêxember eleyhî selatu weselam got Nebî Xwedê Teala şandîkî birê me ne gê em eheq in ino bigirin. Pêxember eleyhî selatu weselam got înşeallah em e bigirin û got heger jî salê tê sax mam ez e neh û dehan bigirim. Pêxember eleyhî selatu weselam sehabî wesî kir. Eno vê rê me'lûm dest xwe bermedin. Lê Pêxember aleyh Ibn Ebbas dibê, Ma ra'eytu'n-nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem yeteherra siyam yewmin fedlu ala geyri illa hâzel yewm, yewme Aşûra. Seyyidul xelqi Muhammed aleyhi selatu ve selam. Ê Xwedê Teala gunê wî kê af kirî. Li hêvî rê me'lûm ku dihatin, li hêvî we riya dima digirt berra nava ji dest xwe, me'lûm Xwedê Teala gunê wî kê af kirine. Heger em jî va rê me'lûm berra nedin gelê misilmanan, va rê wan bi qedr û qîmet Xwedê Teala hediyê dane me, pê gunekarê bînê me gunê wan af bibe. Seyyidul Xelqî li hêvî va rê me'lûm bû eleyhî selatu weselam. Lazim e em jî va rê me'lûm bigirin gelê misilmanan. Di hedîsê dinê de çi siwaba Aşûra e? Yewmu Aşûra çi siwaba xwe ye? Dibê qala Resûlullahî sallallahu aleyhî we sellem Siyamu yewmi Aşûra înnî ehtesîbu alallahi en yukkeffire senete letî qebleha. Salek guneyê te çûyî af dike gelê misilmanan. Gunê mabênê te û Xwedê Tealan de. Xwedê Teala salek gunê te af dike. Pêxember eleyhî selatu weselam va hediyana me re dibêje, Pê gunê me af bin gelê misilmanan. Emera Nebî sallallahu eleyhî weselem emir kir sehabiyan re bi siyam yewmê Aşûra. Le'ennu got rûke bi qedr û qîmet e, wan re got hacî hebin rojê tê de bigirin. Got me'na pê em bînî Yahûdiyan nebin, ewna rê dehan tenê digirin. Pêxember eleyhî selatu weselam got em ê rê nehan û dehan bigirine. Allah. Fe Xwedê Tealan va rê me'lûm, va rê bi qedr û qîmet gurê me gişkan tê de af û mexfîret bike, me ji va rê mehrûm neke înşeallah. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.